Şerfedî vî miletî têk da ji qeda û bela bisitirînê û ji destê van kafir û zalima sitareke û miradê êkî li vî miletî neka û me û zarokên me jî û ji dîma duaçî me li ber şîxarî li kahniya spî da li têş quba Şerfedî de za duaçî me ji vê girîvanê re û ji me û zarokên me re jî ji qeda û bela sitareke. Bi Xwedê pa em dilxweşî ne, bi cimehiyê wan, bi hewê wan gelekî kêfa me tê tê û me divê hime bên ser cih û warê xwe ka gotî. Warê yekî nabê yekî, cihê yekî nabê yekî, her yekî cihê wî pê xweş e. Bi Xwedê qîça têmê, bi sê kura ve, bi qîçikê ve li destê wan de ye birayê min û bi Xwedê em tiştekî jê nizanîne. Xebereka wê nîne ev çend sal ne em tiştekî jê nizanîn. Heta Tilehfer nebirên carna li xabiran. Wela heşke Tilehfer birina etera wê jî nîne. Û di hêviya xwe de. Heta nikî ew dor 150 ji Tilehfer baz da mewcûd bû. Piştî wî 150 revîn ji wê cewera xebera wê nîne. Li ba Xwedê min divî Xwedê himiçka vegerînî, bi saxî bi selametî malkê van vegerînî. Û heqê me hemiçka Xwedê. Êk ji Xwedê mêstir nîne. Û di hêviya mala Adiya te xweştir birayê me. Xizmetê ji we bika. Banga Sêra Şerfedî bi cewaba min Rebî cehî bi sedî heştî ya bernimî bi sedî ya Şerfedî duayê we bi xêrê ji we bika. Şerfedî duayê we bika. Bi gotina min Rebî bernimî bi sedî ya cehî bi şêstî ya heştî ya Şerfedî duayê we bika. Navê min Elo Haşim Îdo ye ji gundê Girşebak. Ez niha tavê ber Şerfedîn im. Şerfedî heqê me hemijka biba û Şerfedî rêberîka we hemijka bika û dua Şerfedîya li me û dost û guhdara û êzdîdiya hemî bê û tu me bi ser bêxî û herçê ê qala me kir bi qencê Xwedê qala wî bike ê bi xerabê ê hewî qala me kir tawîsî melek binyatê wî derêxî û ez hêvî ke ji van quba û van xasa hemî dikim. Û van periya û hûn ser çavê min hatin ser serê min û Xwedê duayê we jî bike û hatina qinatê we. Ev Xwedê ji dayîna Xwedê min dî min dikêfxweşîn. Mala Xwedê ava. Ev Xwedê min gelek dikêfxweşîn a ev dînê me em hatîne ber û xwedanên me hinin em çîn ber li gelê Şîxadî pîrê ewra hina. Em ji hmişka re duaçîna û hmiş me re duaçî ba. Ji me dost û guhdara re. Û ji Tawisî Melek tifaqekê nêva me vî miletî bike pêk ve. Hmişkî pêk ve cimî. Û hûn ser serê me hatin û ser çavê me hatin hûn gelkî bi xêr hatin. А, вот чуть-чуть.